Mehmet Gülsever, Doğru Haber. Ger em nebana İsrail bey me ve çavaba. Li dinyayê û di nav welatê mislimanan de beriya her kesî me yanî welatê me İsrail naskiriye. Her hal ev guneh û şerm têra me dike. Dema ku welatên misliman li dijî wan şer dikirin, pîlotên wan qada hewayî ya welatê me bi kardanîn, tarîm didîtin û perwerde dibûn. Baregehên încirlîk û kurecîkê di destê İsrailê de ne. Herkes dizane ku li van baregehan ji xeynî emniyet û ewlekariya derve tu selahiyeteke me tuneye. Heta sala 2003 hemû daîre û rayedarên dewletê yên resmî û ghayrî resmî hezkirina İsrailê û dijminatiya bi İslam û Ereban re li mislimanan didan ferz kirin. Di iqtidara AK Partiye de ev rewş û têkilî bi dizî tên kirin. Di sala 2005 de İsrail hat ziyaret kirin. Hat gotin ku tu heq û mafên kes û welatekê tuneye ku emniyet û ewlehiya İsrailê tehdît bike. Ji xwe em ê îznê jî nedin van kesan û welatan. Bi vê awayê İsrailê xwe de emniyet û ewlehiyê de hîs kir. Her çiqas bûyer û hedîseya Mavî Marmarayê li ber çavan têkilî xira kirbe jî lê li paş deryan û di mekanên dizî de hemû têkilî bi İsrailê re dewam kirin. Paşê jî İsrailê gotin li Tirkiyê kir û Tirkiye şiyar kir û pêşî li dew û doza Mavî Marmarayê hat girtin. İhtiyaca İsrailê tenê bi hevalên zelal û eşkere tuneye. Di heman demê de hewcedariya wan bi hikûmetên ku xelkê xwe ditepisînin jî hene. Em vê hewcedariyê bi hemû hêza xwe qebûl dikin. Wezîfeya meşrûkirina îşxala İsrailê heta sala 1967 û fikra perçebûna Qudsê jî li ser me bû. Her wiha qaşo me İsrail bi van îdiayan hêrs dikir. Yanî bi kevirekî çend çûk tên kuştin. Yanî weka meharete ku îxanetê veguherîne kerametê. Me xelkê xwe nêzî İsrailê kir. Hezkirina İsrailê kir dil û qelbê xelkê xwe. Ji bo vê yekê jî gelek xelat û madalya ji welatê me re hat dayîn. Her ihtiyacên İsrail ji me, firengî, têl, hesin, petrol û her wekî din ji me tê tedarî kirin. Bi dengê herî bilind hat gotin me hemû têkiliyên xwe yên ticaretê bi İsrailê re xut kir. Bi van gotinên dengbilindî qaşo İsrail mexdûr bû. Li dinyayê tu muxalefetek destekê nade İsrailê ew jî ji me tê. Qaşo polîtikayên dînî yên İsrailê rexne dikin. Lê di weşanên zindî de pesnên Tewrata muherrefat kirin. Heta weşanên wisa hatin kirin ku li dinyayê ew qas pesnên Tewrata muherref nehatiye kirin. 30 sal berê bi heraret dihata xaftin ku ihtiyaciya İsrailê bi avê heye û wê vê yekê ji ser Qibrîsê temîn bike. Piştî 2005 me bi tankêra av da İsrailê aniha li Mêrsînê du bendav yanî du baraj hatin avakirin ku avê bi rêya Qibrîsê ji İsrailê re bişînin. Di demek nêzde wexta ev ava bigihêje İsrail tewşa şûmatmayî nebin. Her wiha îhaleyek ji me re hatiye dayîn ku dijminê İsrailê weka şeytan bidin nîşandan. İran, Yemen, Hizbullah û hereketên dinên füzeyan davêjin İsrailê bi îftira û xeberên derewîn weka şeytan tên nîşandan li vî welatî. Dîsa li ser medya civakî bi derewan dibêjin ku Tirkiye Filistînê diparêze, carnan gazî li alema xerbê tê kirin, ev yek jî ji me ye. Qirkirina Xezê jî em bi gotinên qewmiyetperestiyê ji xwe re dikin malzeme. Ey êtîm û sêwiyên keçên Xezê, pîrekên bîmanin, bavên ku aciz hatine hiştin, petik û petoyên bedenên wan perçe bûne û mücahidên mêrxas. Ji kerema xwe van gotinên min biderewînin. Ger ev gotinên min derew bin ez ê kêfxweş bibim. Yan jî heqîqetê ji kerema xwe eşkere bikin.